Îro hatine nav zozana we. Gelo tê me re çi bêjî? Ev zozaneke çan e? Vir de hûn çi dikin? Hatine, hûn xêr hatine dayê û mêvan in, misafir in. Dê em yê vê deran in, ez qîza gund in, bûka gund in. Em rawin û ranebûn, xebitîne. Dê em diherin mala me Sembolî. Layê min Sembol in, şikur di layê min Sembolî, mala wir siye malê min wir in. Mala layê min î mezin jî virayî. Ez der Sembolî ez ez xirtê vê derece layê xwe. Hema tu dojî ez xwe ra digerim kêfa min ku tê ez diçime wira ez tême vira mala layê xwe diçime wira lê tu wexteke pir baş virayî wexta zozana ye her der gul bi kêfa te anha vira tê lema tu vira. Vira tê siye layê min şikir malê wan Sembolî ne ez xir diherim malê hersî layê xwe ji xir digerim kêf dikim zarê min hez dikin. Bûkê me me hez dikin. Ez kêf dikim. Tiştekî baş e. Erê wele Xwedê ji we razî Lê xatî dema ku tu virawî gelo te tu çend cara çend sala hatî vê zozanê te konê xwe danî? Êdî ez 45 salî me. Dema re hatine zozana westiyane konçît vegirtine hatine çûne gi zehmet e. Lê xatî berê Jinê van dera, jinê Dîgorê ku dihatine Zozanê deng didane hev di kocarna kulam jî digotin. Gelo we tiştekî ser dikir? Lê nedikirin lê, lê me nedikir me jî zeman dewa rev dikirin. Te gelo qe kulam lorik, lorandin? Na na min nekirî, na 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 na. Lê ya here vî gundiyê nav û deng e ku digotin qîza filankesê ya filankes kulamê baş doje ya kî û tê hişê tê. Kêr baş digot. Zemanekî xwe digotin qîz û bûka digotin ê çi zan digotin xwe dilîstene. Xwe ra kêf kêfa wan ra hişê me nayne. Hatê ez dinêrim tu hinekî xemlê hez dikî gustîlê destê te jî pir baş in pir bala min kişand. Xwedê ji te razî be lawikê min hez dikin kirin tilya min de wele. Bo ber ku tu lê hez dikî ema lawik ça te dûnin dê were dayê ez te re gustîlek bistînim. Erê gim me hez dikin bûkê me me hez dikin çar bûkê me hene. Erê wele ez qurbana te. Hatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Xatirê te tu ser çavê me hatî tu ser serê me hatî xêr hatine. Ez qurbana te. Merhaba ji te re. Navê te xêr? Navê min Halîme ye. Ji ka Halîme? Ev konê te ez dibînim. Tu vir de çi şixulê dikî? Ez vir de em hasilê tov dikim. Yê re hasilê, mehsûlê. Wele vay. Yew avrênç ez dibînim pêş min. Toraq e. Me toraq tov kiriye. Erê. Ji te vî avrêncî çi qas toraqê te? Vî avrêncayê toraqa wê tê de iş bibe. Ji em ê her çîçîl me çîçal sendiye. Em ê çîçîl bîne. Em ê çîçalê xwe bişo. Em ê toraqa xwe vala kine. Em ê çîçalê xwe toraqa xwe ne hev xwe tek re dîsa tê êvrênc de. A ne dej roj her re ji em ê tek re ber tê dolabê de. Er îşê me wele zor e. Kar barê hasilê Hemû gişkî hûn zozana çêdikin. Em gundî çêdikin. Wele me salê hasila xwe gund hildida. Me salê hasila xwe gund hildida. Me gişkî dikir hildida dikir derî dondir cê dîşt em dihatin. A îsal dewar nexweş ket. Dewar tevekê ket. Me hasila tevekê nikarî bixwara. Mirdar bû. Dewar şîrîş tê tune bû. Ada me got bir dewarê me pak bibe em paşê hasila xwe tok. Ada me hasila xwe wele teze tok kirî. Îşê me zor e. Wele em Lê xweş e jî. Ê ka xweş e ka çeda em qetiyan e. Lê gelo tu çend sal î? Wele ez 39 salî. Em 39 salî ne em pîr bûn. Hingê tu qara malê kişandî heta êvarê dixebitin. Erê wele. Hûn çi çax hatin çend roj e hûn zozanê? Wele ma em do do hat do sê roj hey. Erê. Lê îşev pê da hema se şilî barî we ça. Ey da em çi bikin ra yêrê me dilop nake, çandirê me gêr rind in. Er, awalê em çeka ji dibere gund makînê. Erebê hene em diber gund davî makînê em nikar bişon. Kes ko nêzîkî vir e? Le nêzîk e. Îşê du saeta wan e. Ça du saet? Du saet nîne. Nîv saetê filan. Nîv saetekê saetekê dîsa dikişîne wele. A wele wer. De ez çi Naskirina we herduka jî ez pir kêfxweş bûm erê xatiyê got ku ez qîza min. Em sê xwişk her sê kî ji bûkê xatiya xwe ne. Erê. Em di du jintiyê hev bû ku vê xatiya xwe ne. Erê welle. Le. Ez nizanim bêjim ku ev tiştekî baş e lê ku dilê we we kêfa min ê ji we re. Erê welle. Ram derbazî holka de nebin. Xalê Ferzo, îro em xwe re derketin me got em hinek herin nav Zozanê Dîgorê. Vira Zozana Keskoyê, gundê Keskoyê. Ez hez dikim hinek tu behsa Zozanê bikî hûn çi qay disênin, çi çax hatine vê derê, çend meya disênin? Em vira 40 şevî disekinin. Em do hatin, Zozanek pir xweş e. Em cînarê xwe razîn, em pizmamê xwe razîn, em hemû gişka razînin. Ad em ê vira hetên 40 şevî em 50 şevî em ê vira bisekinin. Wa dere kût bû em ê ca dakevin melmeketê xwe jî êrîn gundê xwe. Ad oqa başka çi hebe. Lê ciyê ku Zozana we şûna Zozana nêzikî gundê Bazarcixê ye ez sa bawer im ne wisa. Ha şûna wî pir baş e yani. Belê wek Zozanê me gê Cemaldînan gê eşîr in. Kes yabancîna me ya tune. Vira deh Zozan hene em bibêjin Sogitî heye em navê wan bibêjin, Pekran heye, Unikî heye, Xaliqşax heye, Bacelî heye, Nexşan, Qerebax. Va dere gi zozanê eşîrayî, gi tê mehekê çîşê pêncîşê em vira diserkinin. Va dere bi me heywanê me da têr naxwe em dadikevin bazarê xwe jêrîn em ew dikin. Yanî tiştekî pir xweş e yanî. Gelo tu xwe çend sal e tê vê zozanê? Ez 55 salî me. 55 salî me. 15 salê min fehm nekir, 35 salê min ez bê zozana me. 15 salê em tûçik bû, me tişte nizanîbû. 35 salê em bê derênin, yanî hetin me bi cînarê xwe evê xwe yanî mitûnê hemû em gişta razî ne, em gişta spas Lê dema ku wextê wê zozana tê, wextê zozana tê, Serhedî dojin cana kirê wê tê meriya. Hûn jê sa dibêjin ne? He ma kirê wê tê merî dê ew wexta tê dibêjin em hez dikin em nikarin mal de biserin. Îlla em herin wê zozanê. Cemek germ in noka vê me siva cemek germ e heyanê me şarbonê dikeve zerikê dikeve em bivê germ e va dere zozan e xewa vira da pir xweş xwişka me. Lê îsal hinek nexweşî nav heyûn de hene û Nexweşî tevek tevek hebû. A teveka me jî wele ço şikir xelas bi tevek nav heyûn de derket yanî. Hemî heywan derbas kir. Derbas kir. Yek du di lê çûn da wekî dinek veteriner hatin îlaç xwe lamîş kirin şûdir bûdir ew nekir. Ço şikir derbas bûne. Derbas bû çû. Evet. Gelo çend zarokê te hene? Zarê min pênc zarê me henin. Zarê min sê qîzê me henin. Neviyê min şikur henin. Heft kurikê xwe jî min zewicandin ew ji malê wan î Stenbolê nin. Qîzek min wê turma qîzek min hemşîre yî niko Îstenbolê Sefa Hastanesiya dixebite. Mala ço şikur ma duruma me yola rind sê çêlekê me henin. A motora me heye. Ez dibêjim ema tu tenê. Na bûka te ne misayî tu serê xwe ew dikir. Erê. Jina xwe tu ema maliya xwe em tenê em tenê em her di tenê ne. Zarok derdorê we çûne? Zarok çûne. Hûn tenê mane lê dîsa têne zozanê. Em tên zozanê em çi bikin zarok em hîn bûn wê derê germ e xanima min şeker hastasî yê kolasyon fitix yanî bîst û nexweşiya wê jî heye. Atiye Nuriye, Gelo ez dibinim kurk wê dengê kurka tê, te ev kurkana jî anîne zozanê? Tabî ma deştê de em bihêle zor e kes tune mecbûr em tên. Mecbûr em. Lê ev kurkana çi çax derketin çend meyne gelo? Eva kurkana 20 rojî hene. Te wira lê niyêrê and ku tu hatî zozana ji te xwe re hanî. Heta ku tu vegerî her gund gelo ana mezin bin. Tabî mezin bin. Lê vira qe rûvî mûvî kurkan narevî. Wele divê hey me hê neytî. Qe helê we rû lê rûvî zîrek e ha. Dizek e jî. Erê dizek e ez jî zanim. Wan kurka biparêze bo ku rûvî nebe. Xatînekî. Wan ve yê berê. Nesîbê wan nebe jî em ê bixwe. Te tiştekî pir baş got. Wele ev tişta kete hişê min. Ez hez dikim hinek tu behsa xwe bikî gelo tu çend sal e tu dey vê zozanê? Wele ez çend sal im ez 56 salî heme. Îsal 30 sal heye em tên. 30 sal e hemû tu salê têyî vê zozanê. Erê. Lê gelo zozan berê xwe şûn an ha xwe şûn? Wele berê daha rind. Zemanê berê daha rind. Xera bû kî moyî. Berê ku cînar nemane ne wisa? Wele cînar ji nemane ku köçmen bûne tabî. Destê meriva lê sar bûyî. Tabî merivê berê zehmetiş pir bû, lezetiş tune bû. Belkî yano noka daha lezeta te hebe jî. De însan xerabî. Lê te çi çax çi qayî vira bisekinî? De Xwedê mezin e. Çi kîjan xêr be Xwedê wê bike. Tu vira hesil masila xwe gişkî amade dikî hazir dikî vedigerî diçî. Dera jil dide em gund jî hil dide her kes têra xwe. Me dît wê derê xatiyê dora kiro avrênc a. Lê paşê hûn wî avrêncî diqerêşînin dikine eyera çi dikin? Erê em dikin avrênca aja em vê qurmîş dibe em dikin berê dikin eyera noka ji davên poşîta dikin dolaba. Lê eyer da baş nînin hûn çima dikine? Ê deja ka û jinana da. Kesek tune têke eyer. Em noka gemervê berê çapalamiş dibe. Gencê noka hassas in. Ê yano gerçek de ji zor e. Tu keskiya gundê Keskoy. Ha navê te ma mezemişî navê gundê we dibe. Gelo kê daniye? He? Ew nava kê daniye ser te? Bavê min danî. Navê me temim me kiriye. He navê me tê te kiriye. Xezî ev hatine nav gund zozana we hema şilik jor de ser me de barê. Şilik nêştin xebera xwe re devam ki. Ev tişt miştê we gişke dervan we çi hema deqekî de revandine. To kir kira vaya de me got bira şil nêbide. Hema zozana hemû haye. Ê zozan gihane de mecbûr e em dikişînin em ça bikin mecbûr. Lê zor zehmet nîne ku hema hûn tiştê xwe derdixine derva şilî dubare car direvîne. Ê lê zor e lê ne zor e em ça bikin de mecbûr e em dikişînin. Lê ber ber wî zehmetî ez bawer im tu dîsa hez dikî Tu dibêjî ez êr me zozana ne wisa. Şilî hinekî dest pê kir. Şilî dest pê kir neyse qise kir. Gelo tê nîşan. Hema şiliyê dest pê kir em ber şiliyê revîn ketine binê kon. Şilî nahêle. Şilî nahêle tu Min re îro şilî doje tu hatî zozanê kesko lê tu nikarî bernameyê bikişî. Ez jî dojim min kir ya înat ez ê dojim ez ê bikişînim. Tenya te divê ez ê bikişînim. Înşallah gumana Xwedê programa te her rind be ya devam ke her rind. Hinekî behsa xwe ke gelo çend zarê te ne? Heşt zarê min ye, şeş qîzê min du kurê min ye. Gi dora te ne an çûne cîna xwendine çûne. Keçikek min Stenbolê dixwîne. Du du ji gundê yê du ji vê deran yek ji mala bavê min e. Hema te zarokê ku cem te ne te gihanîne Zozanê? Êr min na na min pênc hewanî Zozanê. Kî mal ma ye gund? Du keşkê min gunda ma. Tena? Nan ew kalkê xwe gunda ma. Hûn diçin tênê nav gund? Êr em diçin tê de ri dewam lî tê de rin. Gelo hasila te evê ku tu hatî Zozanê çi qatê hasilê çêkî? Tu bawerî tê çend çend eyara çêkî, çend sûtan rûn hildî? Wele baxlî çêrê pir veza pir hil hindik veza hindik hildî. Neysa şilî dibarê çêrê pir ze pir e. Ê lê em ê de çar pênc sûdanî rûn hildi, em ê toraqê hildi. Lê wana hûn di hûn wana dirfoşin çi dikin? Wele em şîr difiroşin. Em rûn toraqê nafiroşin. Em şîrê xwe difiroşin, mandarecî tê ber derî hildide dibere. Tu rê çiqa şîr didoşî? Wele çi bêjim? Çend kîlo şîr dirfoşî? Pêncê şêst kîlo difiroşin. Çend dana tu pêz didoşî? Pêz qe em nadoş. Îşî me piyez rev re tune em dêr didoş. Ha milet ge hewce ha çîşke qatxê pêz bixwe pezê hew me. Em ji nadoş em piyez qicik diheri. Em piyez qizik diheri em dê de em nikor em dêr tenê xwe dik. Pêz xwe mêr pê xwe dik. Îşî me piyez rev re tune. Ema mêr boy ku firotanê. Er er. Lê berxê wan tevana. Er berxwe pêz re digere. Lê nika dema berxwe pez nika dizê çi çax dizê? Pez serî barî dizê. He, nika berxikê wan hema rex wan. Erê berxê mezin rex wan bira tun. Îsal qurbanê de ji we pez firot gelo? Na veze nefirotin çünkü. Ber ku berxê wan hewne. Er berxê wan hew nefirotin. Bawana kesi xwe nikar bistîne. Goştê sor kesi xwe nikarî bixwe. Erê baha bîye henê ew tiştekî. Tayyîp sabaha kirî. Mala te ava, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Meşte Xasrê te. naskirin tev xweş bû. Te re qewet be. Te re ji qolayîlix bîn, xwedî te lê bîne. Wele îro em hatine zozana we lê şilî emanê nade me. Em nikarin derîne derve. Hûn xêr hûn xêr hatinin. Ser çavan hatinin. Em ji teze hatinin zozana meyrûj danînin. Bûna heywîn. Yanî gîdera me gelira me heywan e. Yanî zozanê ji nivin em havînê nikar tamîş bibin çunkî heywan îdare nakin nexweş dikevin. Em ji bûna wê ji tê vî zozana. We îro konê xwe danî vira. Me îro konê xwe danî û ji xêr îro şans ratin vir. Yanî yek me jê qusûrê mîze neke. Tiştê sa dibêje, tiştê sa dibe. Lê hemû tu gelo çend salî? Ez 45 salî. Hema hetanî 45 salî tu her sal gelo hatî vê zozan? Erê ez her sal hatî vî zozana. Tevî îro roja îro jî ez hatim vî zozana. Gelo tu dibêjî xwe xwe re rokê min girê din ez nikarim dema zozanê de nav gund de bisenim îla gere ez herim wê zozanê de wî konî de rakevim. Eynî nisayî çunkî mero kalbavê me re çiqey derbas kirin mero ser wî kalbavî derbas nav me eynî wî ew wî dewam dike. Çunkî ewa me ewayî ya piya me mesela gelira me heyvancilixa me yanî tabî her şey zeman dixwaze ama Karbarê me hema hev ema ev ev yanî. Lê carî hene gere wî karbarê re mere kêf kêfê jî bike. Lê berê Serhed hema her gundî dengbêj hene, jin deng didane hevde kulam digotin. Berê gelo zaroktiyê te de tê hişê te ku tu dihatî van zozana dem hewin dengbêja digotin, jina kulam digotin. Tiştê ha zozana de hewin ya we jî. Ez zaro bû zozana de Da mesa mêrik digot çîroka digotin, xemşok digot, xemşok digotin. Noka da were derbas bû kî da ew mileta hev navîne. Ew mileta çûyî. Nesîla noka sibê heta êvarê serî ber telefonê bilind nabe. Yani saniye îştî tê vira mîze dikin îsadek şûna gund. Berê em zar û em vira û me meyekê çavê me dê bavê me bavê me de gund bata vira yaylê. Erebe tu nebûn dihatin gund gund dihatin. Pênc gunda dihatin aca vira. Ama noka noka zaf rind zeman rind ama millet değişmiş bûyî. Sevgî, saygî ew ewa gatî rakirinê. Lê belkî tu dojî emrê min 45 sal ez ez jî zanim ku Zaroktiya me hemiya da çîrokbêj de gava dinê go dengbêj hebûn. Çîrokbêjê van têra kî û gero qet dehşê tê. Wele çîrok bibêjin yê vera mesela ji çûn be yê berê. Yanî van kona de gelo qet çîrok gotine hene. Gotine da berê dawetê berê de komple dev zirre tune bû. Mesela gi deng deng didan. Yekî digot yekî vedigerand. Yekî ji vedigerand. Ewna ji giş çûn ber rema xalê. Giş gunda datina. Lê emrê me ji xwe yê te jî yê min jî em hinekî şansê me zêde me ew çîrokbêj ew dengbêjan jî dîtine me ev çaxa jî dîtine. Tam emrê me her çax jî me dîtine ew kêfxweşîke rind e. Ew kêfxweşî zaf rind e. Da ji min ji te re got ya kêfa berê Saxbûna berî noka tune. Noka yanî însanoğlî ew tada berê tune. Yanî xwarina berê jî tune. Lê vê demê jî, vê demê jî van konda de ez dibêjim ew ber wê germê vê kondê de jî razan raketin kêfeke mezin e ha. Ama ji teva pişta xaş got zemanê em zaro bûn ba konano tune bûn. Çadirê Bizina, mûyê bizina, pirça bizina ve çê dikirin. Ew konana ga açix bûn. Miletê wê çaxê feqîr bû, ama wê çaxê merd bû. Eydîk dibû, mesela wedê eyda da beroşê gişta, stîlê gişta serê gir, ew cemeta gi dihat mal mal digere eydayên dikir ew goşta dixwar diçû. Noka jê qey tune ne. Millet qurbana xwe şerjê dike, qurbana xwe tartmiş, kîlava tartmiş dike. Divê va qurbana wê fiyeta sendî. Yani ew tada berê tun. Ha? Qe vê zozanê de dawet tê bîra ne, tê bîra te. Qe vê zozanê de dawet bûne. Ze bûne. Dawetê biraz zozane bûne, sunetî bûne, dawet bûne. Yani biray pir xweş. Anha gelo kes qe daweta xwe van dêre dike? Anoka şans re qe nebûyî. Va şeş heft sal nebûyî. Şeş heft sal nebûyî. Yani dibû. Ama pir jî xweş e. Ciyê şûna zozan ha pir cîkî xweş e ha. Ya zozan. İnsan qıymeta izanı zozan yani ser heymijna xora meru yani tê vira mekî jî sadece insanoğlu dahincî min te re ji got xwişkê min got miletincî medya TV sêr medya üzerî serî ber telefona qiloz nabe beynî meriva tamamıyla sıfırlamış nav ama zozan yani beyni beyni te yenilemiş tabi. Emrê meriya dirêj dibe. Yenilemiş tabi. Emrê te Ez xwe nika bawer im ez dibêjim ez du şeva vira rakevim emrê min ê ji dirêj be. Ber ku hewa wê pir xweş e. Usay, usay, usay. Mîna kulîlka tê meriya ez boy temaşevanê xwe jî dojim. Ev zozana ku merê ça berê xwe dide vê zozanê bîna kulîlka, bîna hewşanê hema se ber pozê meriye. Tiştekî pir baş e, pir kêfa me hat. Pir tiştekî pir baş e, heta te bî baş. Ama da zeman êdî dî xelas dibin. Ez bawer im ew dema jî destê meriya ye. Destê nêrîna meriya ye. Merî vê demê jî ez bawer im ça binêre merî wê ya dûne. Eynî wisa de genç derin nayê. Yani min got çi min got nesîla me nesîla me şûnda kes da nayê yayla. Giştî giştî qurbetçîn, gi der xebatkar in, gi dişuxilin. Kes da nayê vira. Yani yekî bê vira sadece bê xwe re meyekî gezmî bî gezmî. Yoksa da îşekî zozana ta dayî nemayî. Şûna zozana we nêzî Bazarcixê ye. Bazarcixa bajarok e Bazarcix nêzî navça Dîgorê ye. Herhalde çar kîlometre dûr e. Çar pênc kîlometre. Qers Qers Qersî 12 13. 13 kîlo û 4 kîlo. Gundê me jî vira 60 kîlometre. 60 kîlometre Kesko. Ber ku vira Zozana gundê Kesko. Gundê Kesko, Yayla Kesko, Yayla Cemaldîna. Eşîra Cemaldîna. Eşîra Cemaldîna name da Ecem jenin. Name da yaşamıştım yayla wan yekî jî qismê kime kurmanc dem divê dil xêrî evana jî Dil xêrî jî jorê ne. Dil xêrî jî avê evê kelekayî nexşananin evana jî qemê me nam de her kesê qebîla xwe dibêjin. Ew ji qebîle bi gina ev de yaşamış dibin yani miletî me pir baş yani hev re rindin. Derbas dike sî meş nîvekî du meha hev re cev dimîne her kes diçi berê xwe didin zoyê gundê xwe. Yani başbûn rind e. Yani tiştek wek başbûnê xweş tune. Min got çi? Min got ji miletê berê sevgî saygî nemayî ama çiqasî jî başbûn rind e. Sona kotubînê ne rind e. Xerab e. Kekê efendî, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Te derê konê xwe me re vekir, te em kirine mêvan. Xwedê mala te ava ke, xatirê te. Hûn ji xêr hatinin, hûn ser çavan hatinin. Wele yanî va neyîş bû, we re naniş hazir biva hûn bisekinin. Spas, mala te ava. Yanî sorin me va îşe jî biqedan dana.